Em ê anha di vî qilîba pênca da dîsa du sê hev meqamê bilûrê lê bixin. Ê bi wasta bilûrê bilûra me gelekî emekdar e. Lew ku bilûr min gotibû di kultura milet û me da, miletê kurd da gelekî cihekî girîng û û bi qîmet û bi hurmet e. Îja bi wasta bilûra xwe em ê carna Basa medresa bikin, helbesta jî bixwînin, basa dengbêja bikin. Ez ê niha dîsa çend meqamê bilûrê lê bidim. Îja eger firset hebe jî helbestekî dudu jî em ê bixwînin. Lew ku bilûr gerek pir qedr û hurmeta bilûrê bê girtinê. Îja bilûr û ney. Muzîka tesewufê ne, ji bo wî em pir deyndarê medreseyê xwe ne. Em ê gelek caran jî behsa ehlê medresa bikin, behsa alimê medresa bikin, behsa xwendina wan bikin, behsa fetwayê wan bikin, behsa şexsiyeta wan bikin. Bilûr dibe xizmet xizmetçiyê wan. Belê, ez spasiya bilûra xwe dikim. Ez gelekî spasiya wan bilûrvanê hêja jî dikim ê ku wefat kirine. Xweda rehma xwe li wan bike. Bi taybetî Behroyê Xaskoyê û hemşeriyê min ê Mûşî dîsa Apê Xaltê rehmetî bilûrek pir felaket lê dixist. Aniha li Ada Pazarê jî yek se hemşeriyê min ê Mûşê pir meşhûr bilûr lê dixe. Şemsedînê Xorongê me jê re digot Şemsoyê Xorongê. Şemsedîn silav û hurmetê xwe jê re dişîne. Bilûrvanekî gelek bi nav û deng e. Îja li ber bilûra wan ku mideris Wextê dawet digirta ji xêrê xwezî Xwedê re ew çaxana kamera û teknolojî û ragihandin heba. Mixabin tune bû. Îja me gelekî cara di televîzyonê kurdî de jî gotiye. Lew wekî ku Temaşevan gelekê wan jê dizanin. Şemdîn, birêz Şemdîn, min bi goyî wî girt anî hat min û Doktor Rodî me bernama dengbêja a klasîk pêda çêkirinê. Lê mixabin birêz Şemdî heta niha di aleyhî wî de min tiştî negotiye lê gelkî ji çand û hunera kurdî ya rastiya heqîqîn tirse. Birêz Şemdîn bi rastî nikare du heb kelîmê kurdî bîne ji hev dûr. Îja. Were ne, hinek serokê Kurda jî dibêjin Kurd ku hema wezîfekî kete destê wan bavê xwe jî difiroşin êdî wî yekê ji wan rindtir wî wezîfeyê pêk bîne cihê xwe nadine. Yanê ez gihîştim vî baweriyê ku aniha Cizîrî bi wî mezintiya xwe, bi wî heşmeta xwe, bi wî şeir û edebiyata xwe, Herêrî, Xanî, Heta tê gelek ji ehlê medrese heta tê ser şagirtê pismamê min yê Şewqî Begê Erxenî şairê me yê millî Cigerxûn û bavê min Mele Mihemed Emînê Dilbirî. Û bi sedan wiha ji ehlê medresan werin dîsa jî evanê ku di ragihandinê Kurdan e, evanê di televîzyonan de ku bername mernama çêdikin ciyê xwe nadin wan. Mixabin, pir mixabin. Ji carna ez ê bi wiha bi qilî be li bin nigê wan jî bixim ji bo xwe rast bikin. Hunermend gere xwe rast kin. Mela gere xwe rast kin. Şêx gere xwe rast kin. Temamî beşê civaka me. Em zenciyê Afrîkayê bûn dewlet, em hê ji vî hesûtiya han, ji vî kîn û nefreta hanê miletekê ewqa mezin ku jê lokê wek Selahedîn rabûne, ê wek Eba Mislimê Xurasanî rabûne, bi sedan, bi hezaran alim û şêx û meşayîq û însanê minewwer jê rabûne, malesef mixabin ji bila vî hesûtiya hanê em bûn kolê herî herî ku di dinyayê de nayê naskirinê bêdewlet em mane. Ben aufnehmen bastım.